Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên bernameya Dorbîn bi xelekeke nû em li pêşberî we ne. Temaşevanên me piştî gilî û gazinên welatiyên bajarê Qamişlo ji kêmbûna avê, Şaredariya bajarê Qamişlo ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê êdî dest bi kolandinan 20 bîran li taxa Hilêliyê ya li bajarê Qamişloyê kiriye ku dê ev 20 bikaribin pêwistiyên gel an jî pêwistiyên bajarê Qamişlo yên avê çareser bikin. Temaşevanên me niha jî em li ser vê projeyê ne, em ê bi berfirehî vê projeyê bişopînin. Hem jî em ê dakevin nava kolanên bajarê Qamişloyê li nerînên xelkê guhdar bikin. Gelo dê ev proje bikaribe pirsgirêka wan ya avê çareser bike? Hem em ê nerînê gel bigirin hem jî em ê berê xwe bidin vê derkê cê projeyê projeyê bişopînin. Hem jî me berê xwe bidin şaredariya bajarê Qamişloyê. Mê hûrgiliyên zêdetir ji wan bigirin. Merhaba. Silêman. Çawa ye? Sax be. Peki em te nas bikin? Silêman Cuma ji taxa Hilêliyê me. Taxa Hilêliyê. Baş. Pirsgirêka herî sereke ye ku niha taxa Hilêliyê de av e. Rewşa avê li cem çawa yî dest pê kir? Walla rewşa avê yanî cîn cê tên yanî ana cem il mal li cem mezelê kevnim ji esrê yanî îvarkî tê heya 12 bi şev. Û cîn jê henin taxa ser mer yanî em karin bêjin. Saetek tê, saetekê xwe dibe yanî saetekê sibaha tê, saetekê dua nîro tê, saetekê dua îvarî tê. Yanî wed'ê avê piçkî baş bûye. Yanî cîn jê herin nêzîkê meşrû av sê roja çar roja ser wanan nediket. Îro du ro wa ew jî tê baş yanî merhaleyê wê baş dibin yanî temam çêdibin. Yanî hûn li sebebê napirsin bê sebeb çî carna xwe dibe carna tê. Ê sebeb yanî carê me rot pirsê wek dibêjin ştegaliyê şare'a karin me karin bêjin. Carê dibê karebe tune, carê dibê av nayê dexandin ji bîrê tê têkevê hewiz de û heya ji hewiz bê cem e. Ev yanî wilo dibêjin me. Em nizanin em ne li wê dekênin û wek ê ku ser va çika digirê û vedikê jî ew jî karê yanî ku karibê musaedakê bike ê ku cihê narên cem wa ew jî baş yanî. Yanî mentiqan em got cem meşrû hinek malin henin. Sê roja çar roja av ser wan neket. Bes do îro wek hoj mir gotin ku va tê yanî. Yanî ew jî baş yanî înşallah pêşketin hebe. Yanî her çend roja av tê ne gok av dik carî qut bûye. Av yanî ê me her êvar tê yanî. Û cê ku ana min jêr ku nêzîkê meşrû ku rokê tê û rokê nayê. Edî wa ew jî cem e şixulê cem me val vê de yî. Dibê rokê tê û rokê nayê. Ew jî yanî baş e ew wilo jî razî yanî rokê tê rokê nayê razî ye. Bes got çar roja pênc roja nehat yanî nêzîka 300 400 hezar wereqe av kirî. Her bermîlek 10,000 ayî. Her bermîlekê hûn 10,000 dikirin. Hezara dikirin. Yanî xizanekî 5 lîtr 50 hezarî hûn. 50,000 cêr dê. Yanî xizanê pênc bermîl têra me ro û danekê. Yanî rokê wê bikirê rokê nakirê. Wê rokê bikirê wê rokê nakirê. Yanî 50,000 ew jî amil e yanî feqîr go wê çilo bike. Ew jî mecbûr bê dikirê. Ew wilo wila. 50,000 ne giran li ser welatiyekî gor rojane dişixule mesela rojayê 50,000. Walla ev xwe û jêr giran e ma yomiya wî 40,000. Cem min firnê vat şixulê yomiya wî 40,000. Yanî divê rokê bixwe û rokê bidê avê. Rokê bixwe rokê bidê avê. Yanî jêr gelkî giran e. Û wek dibêjin ew meîlê malê yî. Yanî ca wî birî wî ew. Yanî feqîr ku nezewicî ji bo wilo jî belkî. Nerîna te ev meşrûeyê neh di ava kolandina bîran de kolandina 20 bîran li Hilêliyê çawa çawa dibînin? Yanî ev merhala ku bîrat kolin saeta we xweş merhalakî gelkî baş e û em wek dibêjin em ji îdara zatiyê gelkî şukra xwe dikin ji war e û wilo yanî miletê xwe miqate bin ji avê bê ji ji wekî dibin yanî wilo gelkî baş kêfa me tê wella. Yanî nerîna te de wê ev meşrû wê karibe mişkîla avê teqetî bike yanî Ku ser mantiqa Hilêliyê tenê bê karê. Bes ku hinek henin wek ana hera xerbî henin, kornîş heye. Merahe yanî wek dibê ne mero xwe tenê pirsê. Yanî hera kornîş jî wek dibê wek Hilêliyê yî û hera xerbî jî wek Hilêliyê yî. Yanî divê yanî ku ev bîr kolan em dixwazin bike ê ku ê ku nagê wa. Em dixwazin bikin waş. Yanî em êvarî te heya saet 12 kafî. Besî me. Ê ku na bicar kir qut em dixwazin bikin wa jî. Ew jî wek me nin, ew jî te'ebin. Hema em dibînin ka sarî cî avê dibiro dirûn û dibiro tirên, dibiro dirin, dibiro tê. Feqîr ka ji mecbûrî dikirin, ji tinebûn dikirin. Hinek yanî wek ana min ji te re got yewmiya hevalê min 40 hezarê, çê bi 40 hezarî avê dikire. Ma wê çi bixêr bixêr? Hewlif çê dibe. Yanî nerîna te de ev kolandina bîran ne helek cezrî ye ku bikaribe hemî pirsgirêka avê li Qamişlo çareser bike. Kolandina bîra merhalak baş ana min got. Bes got misabere ser bibê. Dî got têra milet neke karin yekî di duê di bikolin. Got mecal bar hebe, îmkaniyat hebin. Yanî baş yanî. Em merhalê em dibînin li Qamişlo û Helêliyê û ev bînim yanî pêşketin heye yanî elhamdulillah. Baş gelkî baş. Destê te sax be. Ser çava, ser serê min. Ehla û sehla hevalê ca. Merhaba ji te re. Ahla ser çava. Tu çawa yî? Wisa be Rabbî. İnşallah rewşa we baş e. Elhamdülillah baş. Dest bikin te nas bikin. Ev ê welat. Ji taxa Helîliyê. Helîlkê me. Baş. Pirsgirêka herî sereke ye ku di nava niha di taxa Helîliyê de pirsgirêka avê ye. Wa tu dibêjî kehrebe jî bûye pirsgirêk. Baş e dest bikin ser avê bisekinin. Rewşa avê li cem we çawa ye? Xwedê av li alê Heremenî wallah baş. Yani kêm cara qut dibê. Bes ev hera binî ez zanim gelek cara qut dibê. Gelkî yanî ha hera binî yarî. Yani herîka binî. Ama wala vê herîke vê de qey baş bi şekil am yani wilo bavê baş e. Yani di niha Helêliyê bûne di perçe. Perçek jê rewşayê baş e. Riya Amûdê perçak û jor perçak e. Ey perçê herî jor ca nizanim ha. Em ev alê xerbî yanî wallah baş ava hîna. Al harame baş e ca nizanim halê din nizanim wallah. Yani heta niha av cem te qut nebûyî. Yani qut dibe yani şixul saet di saet û tê yani kêm yani qut dibe yani ava me baş. Te ticarî av nekiriye heta niha ka? Na na av nekirî na av nekirî. Ava ha ana wallah ava me maşallah baş. A hara alê harama ha. Bi şekil am av li Helêliyê çawa ye? Mesela anake yek dixwaze bîreke ji xwe bikole. Di çend metre de wê av derkeve li Helêliyê? Li cem we li taxê. Xwedê li gor zanebûna me ez bi belkî nizanim bîrê vir çiqasê kûr dikin bes av bêqîn nêzîk av yani belkî ez belkî 25 metre av derkeve av çiqas kemiye derkeve me nizanê 25 30 ev. Baş e. Tu bi meşrûê nehesiyayî ku belediya Qamişlo 20 bîra dikolin niha li Helêliyê? Em bîsî bes nizam yani kijan merhelê me bîsî nû bîra bikolin û avê ji milet wê bofirîn inşallah bes kîjan yani çiqas ji war me em nizanim. Baş e. Meşrûê wilo tu çawa dibîne? Meşrûê wilo gelkî nacih e. Gelkî nacih baş e. Yani maşallah millet yani gelek e. û av serfa avê dünya havînê û serfa avê gelek heye. Yani serê malê ku xerc neke pêşeş ber mîna xerc dike. Evê serê xwe çû, evê firaxa çû, evê çeka çû. Yani av serfa avê gelek heye. Av me av reîsî man bê av heyat nabe. Erê xwe. Baş e. Yani niha heger ev meşrû cîbicî hat û av çêbû wê karibe mesela pirsgirêka avê li bajar li taxa Helêliyê û taxên din ê Qamişlo hel bike. Xwedê ez dibêjim wê hel bike e. Yani 20 bîr kafî ne. Wallah li gora 20 bîr ku el Qamişlo ew ê kafî be inşallah. Ku av ana baş be inşallah kafî be inşallah zêde be bin mintiqê dora xwe jî. Gotina dawî tu bixwaz bêje. Xwedê gotina dawî ku va hay dest bîra kirin û bîra bikolin avê ji milet re bofirînin. Xêra Xwedê rema wilo kehrebe jî pişkî bofiriyê ba. Ji milet re. Muşkila kehrebe jî cem we heye. Xwedê a nizamî zû dinehatî a em bêrayê 8 saetin. Yani ku kehreba wilo kehrebe pişkî bana 24 ew bana 18 saet. Wallah salî key ku bikin 18 saet serê me pê vê em nizanin. Ja hîno Ê bikin 16 saet. He? Ê bikin 16 saet. Bi 16 saet e. Ew jî got çê bi 16 saet na na muşkila kehrebe teqrîben şibe hel dibe. Erê inşallah baş. Destê te sax be. Saeta we xwe şimala we ave. Ser çava. Merhaba ji te xalo. Ehlen û sehlen. Tu çawa yî? Wey tu sax bi Rabbî hela. Rewşa we baş e înşallah. Elhamdulillah tu sax baş. Tu ji taxa Hilêliyê yî? E. Baş e. Gelek taxên Hilêliyê gazinan ji avê dikin. Rewşa avê li cem we çawa ye? Ê wela li taxa me em ji me re dibêjin taxa Şehîd Xebat. Taxa me me hîn av nekiriye. Êvarî tê saet 5 tê, cana 4 tê. Heya sibê av heye. Yanî taxa me bi xwe me nekiriye. Ez bihîstim hinek gazdan dikin bes em me bi xwe av nekiriye hîn û ava me baş e. Yanî danekî heye şev pê de heye. Ev îsal çend sal îsal çend sal bi şev pê di sêrê heye. Ille carkê etil çêbû carkê etil şerîkê çêbû du roja goya av qut bibe me carkê av kiriye hew ji wextê ev çend sal me carkê kiriye hew. Baş e. Tu li Hilêliya jorîn ya jêrîn yanî? Li aliyê quble me ez quble me. Li aliyê vî alî bi şikil am qut nabe? Xwedê hema ez dibêjim şiklek am qut nabe. Hîn sarî jî avê li mentîqê nedîtiye. Illa wextê etlê. Hîn tenî sarî jî avê bil edê hera digerin. Ê me hîn me li hera xwe nedîtiye. Yanî piraniya etalan li aliyê vî alî ê Hilêliyê gaz najê dikin. Wallah ez nizanim tu malûmê min ser tune aliyê wî jor bes ew jî baş e. Heger hebe belkî aliyê aliyê Qelaç aliyê Walî bes aliyê bi xwe aliyê Xerbî jî Hilêliyê jî ew jî baş e ew jî ava bi roj jî heye. Ana wan mehelatê me nî yê ser rê bi roj jî avê me hene. E roj û şev. Şev û roj heye. E. Baş e te carekê te av kiriye heta niha? E e wallah jo. Baş e te bermîla avê bi çi qeysî kirî wê çaxê? Xwedê ez vêna nema dizekirînim. Wallahî nema dizekirînim. Xizan bû xizana 5 bermîl. Çi qeş mesela ez nema zanim wallah. Baş e. Yanî hebûna avê li cem we yanî di astekê baş de ye heta niha. Ha na na heya ana em de elhamdulillah. Gelekî jî em jê razî ne. Şev pê de heye yanî biro xelas em ihtiyatê xwe bi şev datîn xizan mizan me tên dagirtin ne lazim e şev e. Kehrebe li cem we çawa ye? Kehreba a nîzam tune ye. Em pêrê me baş e. Wallah maldê me em pêra jî baş e. Yanî heta di etilê jî wextekî zû çê dike. Yanî me meşeklê wê jî kêm in. Yanî meşeklê me em pêra kêm in. Zû çê dike yanî sê mîtor in lê em pêrê me baş in wallah. Baş e. Ava we ser kehrebê te li ser dînemoyê yan henefiyê? Na henefî li halê xwe jî tê û dînemo jî hene bes henefiyê jî xurt e baş e. Te bihîst ku şaredariya bajarê Qamişlo, belediya bajarê Qamişlo 20 bîra nehat ku li Hilêliyê. Nerîna te tê çawa ye? Nerîna te tê çawa ye? Yanî Walla tişkî gelkî baş e. Yanî eger ne ji bo me bijî mentîqe hene gazin hatkin em bihîzin. Bes cem me bi xwe wilo baş e. Lê ev 20 bîrana inşallah wê vê ezmê sivik bike nahêle inşallah. Em hêvî ne. Ev ji zû ve li vê dekê ye li Hilêliyê. Baş e, tu dibêjî wê ev meşrû nacih be, ev meşrûyê berê. İnşallah em dibêjin hêviya me tê de gelekî mezin e û wê baş be, wê fêdak baş li me bike yani inşallah. Belkî ca me bi 24 saet jî ava me. Li gor li gor 20 bîr ne hindik in. Ava Hilêliyê bi şikil am çawa ye bi aliyê bîra kolandina bîra de? Çilo yanî ca? Di aliyê kolandina bîra de av zû derdikeve yan jî dereng derdikeve? Na na ava Hilêliyê ne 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 kwîr e, baş. Ava Hilêliyê Li gon bîzin li çilî lûlo derdikeve wextê dikolin bîra. Ew ca dikin şêst heftêk baş. Yanî denê te de ev meşrû gelekî baş ji bo welatiyê. Ha tişkî gelekî gelekî baş xudak îcabî yanî. Ev ew ezmak mezin rajê de ha 20 bîr ne hindikin. 20 bîr ve her bîrek teqrîben hezar malî biqetînê 20,000 mal biqete. Ne hindike ha. Saeta te xweş be. A te xweştir alê sağ. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa ye? Sax be. Dest pê em te nas bikin. Macid bavê Siwar. Tu li vê dekê di ser projeyê. Ha. Baş. Em dest pêkê behsa projeyê bikin. Wê çend bîr bên kolan dest pêkin? 20 bîr em ê bikolin. Her bîrek ji 400 heta 425 metre em ê bikolin. Em qê wê. Em qê wê. Du merhele ne. Merhela ewil ezel 120 125 em dikolin. û merhela da jî heta dimgînin 400 heta 425 ji me re mesmûh em bikolin. Heta cihê tebeqa vê tebeqatê avê gelekî xweş in û kolana me yanî em gelekî pê mirtah in. Behsa erdiyê bikin, werin li ser erdiyê. Erdiya vê dekê muheyye ji ji. Avay pir e, pir e, gelekî pir e. Tebeqatê pir xweş in. Yanî hecer kilsî me re derdikeve. Kolan merhela dua de me du roj hat xelas kir maşallah. Kolanê pir xweş av e. Av pir e. Yanî zehmetiyê ku hûn dibînin çi ne? Xwedê zehmetî çi zehmetî ew heta ku ewliya em tên hefarê direkizînin jê pêv em kêfxweş in û kolana me pir xweş e. Yanî wextek ji we re hatiye eyarkirin ku xelas kin. Hûn çi qeşî xelas kin van 20 bîran? Muhedede wext. Ev bîrana divê şeş heft meha de li gor ji me re hatî gotin em xelas kin. Bes înşallah em ê yanî berî vê wextê bi gelekî xelas kin. Yanî bîra me din me me teweqe nedikir ku em wilo zû xelas kin. Em du roja me merhela dua me heme xelas kir û bi şev jî em nedişixulîn. Heta saet 9, 10, 11 em dişixulîn û me disekirin. Bîra dua xelas kir, bîrek xelas kiriye. Me du bîr xelas kirine. Yek jî hazir me cihaz kiriye û a din jî ew jî xalis kiriye bes îro yê xemîsa daxil. Dikare behsa tecrübeya xwe di her du bîra de ji me re bêje. Mesela tecrübe çawa bû? Bi taybet ewel car hûn vê dikê dikolin? Xwedê tehrîb kulî hebû em hinkî ditirsiyan bes me teweqe nedikir ku wilo em zû xilas kin û kolana wilo xweş be. Bêlûna me me hazir kiribû yanî me hazirî xwe pir jêr kiribûn. Ew tehrîba ku tu dibêje ew çi ye? Tehrîb ava bîrekê kamil tê ji me re têrê nake. Em bira cûra din cûra dikolin. Bêlûna me hazir dikin em çilo em boriya xwe qelema xwe xilas dikin rast in defa jê din em dişixulînin ji bo ku goyê tehrîbê gemara hebe bi tebeqê dihere em zû boriya xwe îdafe bikin. Pir xweş bû kolan pir xweş bû û ava wê yanî pir zehf e. Di her du bîra de av derketiye hetana. Behr ava yê gelekî pir. Yanî ev der hemlê avê yê bi xwe ye. Ava vê dekê pir baş e. Ava ji vê dekê ji kî derketê bi taybet? Av ji Tirkî tê. Yanî carî ye ava wê. Ne ne ava sabit e. Bes bes ava wê gelekî baş e pir e. Û ava yê hildana wê jî gelekî baş e. New'iya avê li vir çawa ye? Gelekî baş e. Yanî heta ku neyê ezilkirin jî ava yê xweş e. Nacih e. Yanî salih li şirb e. Terîqa av ku ji vê dikê bigihî ji bajarê Qamişlo wê çawa be? Ev pişî em xelas dikin werşa kahreba tên xetas tên wê bimedidînin herin ser hawiz jêr çê dikin wek dibêje nuqta keyê digihê wir û ji wir ja dere li bajêr diwezi'e. Yanî kişandina avê ji vê dikê heta bajarê Qamişlo wê tikê manî nekeve ji ber defaşê ji aliyê xurtbûna avê. Na na avayê gelekî pir xetasê mezin da tînin û devşînin dibin va li vir ciyê wê heye ciyê goga. Lêliyê erê. Yanî av wê ji vê dikê here stasyonê mehetê û ji mehetê wê derkeve. Ji vir av gelekî baş e. Yanî xetasa ne mezin in di devşînin mehetê û ji mehetê li bajêr boze. Di nerîna te de ev 20 bîr wê têra bajarê Qamişlo bi giştî bikin yan jî wê têra hinek taxa bikin? Ê welle ew ê têrê bike wadê ku xetasê mezin daxin 100 125 hez baxin wê bes be. Berê jî bîr hene. Ha bes ev bîrê me ji ê din kwîrtir in. Ê din 200 in, 150 in, 300 in. Ev me bêtir dikolin. Ev te got 400 in. 400 ana va me di 400 400 kolan in. Li vir yanî belkî bêtirî 400 jî em bikolin. Ha tebeqa xweş be wadê ku a avê be me bêtir bikolin. Yani tu dibêjî wê ev ihtiyacatê Qamişlo ji bo avê bi cî bîne. Pêk bîne, wê pêk bîne. Pêk bîne û bi yanî çawa ser xetasa dimîne. Xetas wadê ku mezin bin wê bajar gişî bixetîne. Ji gotina dawî tu dixwaz dibêjî mizgîniyekê bide xelkên bajarê Qamişlo kesên ku dibêjin ava wan kêm e bi taybet. Ê walla em dibêjin inşallah em van bîra xilas kin yani ji ana û du heyv sê heyvan inşallah em ê xilas kin. Kahrebe wadê ku zû xetasa berdin û avê bidin wê bajar bi av bibe û kêfxweş be. Gelek spas bo. Ser sera û ser çava. Ehlen sehlen. Merhaba ji te re. Merheba Seçava. Çawa yî? Baş e sabûn çawa? Sax bê spas dikin. Dest pêkê te nas bikin. Ez Aras Hemê me. Tu li vê dikê li ser projeyê. Yani ser meşrû. Ez ser meşrû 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 mê me. Yani hefarê me. Baş. Destpêk em dixwazin wê nas bikin. Hefarê we heta çend metran dikare bikol? Wellahî heya 600 700 jî em dikolin. Yani yani ez werim vê taxa liyê cê ku niha ku meşrû hûn bîra lê lê dikolin. Beriya ku hûn dest bi bîra bikin hûn axê meselen an jî erdê eyne dikin ku ev erd ji bo kolana bîra meselen munasib yan a guncaw e. Wê çaxê jeolojî hene. Ew ji me dibêjin û ev ev erda ya wilo ye yanî av tê heye ya tê tune ye ev yanî ew zanin vî çî bêtir zanin. Yê piştre jî ca em hefarê xwe tînin û dema ku em dest pê dikin yanî erda vê de xweş e maşallah û ava wê jî bi xwe pir e. Ava wê bi xwe pir e. Ava wê têra Qamişlo kişî bike înşallah. Gelek te got ava yê têra Qamişlo gişî bikim. 20 bîr kafî ne got ihtiyaca te Qamişlo ê avê bicî bîne. İnşallah wê bi kafî be. Xeta 325 bar de ye û teban karebe jî heye. Wê avê tevdî wê bidexîne mihetê û ji dor pişt re jî mihetê wê bide Qamişlo wê têrê hebe. Dexandina avê ji vê dekê heta mihetê wê biriya çir were. Di riya boriya re ye. Boriyên çi qeyse wê jêr lazim in heta ku bikaribe bidifşîne. Vaya îcar ji nuqta sifir ji bîra destpêkê a ewil dest pê dike borî borî mezin dibe heya here bigihîjî mehetê. Tamam. Li mehetê axir borî a mezin tê. Dor îcar wê av ji mehetê wê bidexîne bajarê Qamişlo. Baş. Te got nuqta sifir yanî bîra destpêkê heta Qamişlo çend kîlometre heye dûr anî? Ji ê me heya şirketa avê dor kîlometrekê yî. Kîlometrekê. Yanî ne ew qesî zêde dûr e. Na ne ew qesî zêde dûr e. Baş. We tu heta niha ti zehmetî dîtinî di kolandina bîra de? Na elhemdulillah me ti zehmetî nedîtinî. Ti pirsgirêk ber derbas nebû? Na na elhemdulillah ti pirsgirêk me derbas nebûne û şixul xweş e û elhemdulillah maş î. Di nêrîna te de hûn ê çi qeşî xilas bikin van 20 bîran? Walla înşallah bi izna Rebbil Alemîn dewr sê meha înşallah sê meh çar meha me xilas bikin û me avê bidin bajarê Qamişlo tevdî jî. Ez pirsa dawî ji te bikim. Yanî li vê dekê heta niha we çend bîr wek û karîbûn bikolin û tecrûbe xwe nî wan her yanî wan wan bîra ji me re bêjin. Wellahî me bîrek me di do xilas kirine. Şevê de me ser me şiyane me hîn neceribandiye. Gerek îro jî em wê jî biceribînin ava wê binerin. Baş her bîrekê hûn xelas kirin hûn tecrîbake ser çê dikin. Taban em tecrîbê ser çê dikin û ava wê naderdixin paqij dibe ji bo ew imkan zanin bê ava wê çawa ye bes ava wê elhemdulillah baş e. Heta niha we ti tecrûbe çê nekirine? Me şevê de xelas kiriye. Me şevê de bîra ewil xelas kiriye û me şiyane. Van em xwe hazir dikin ji bîra a siya re taban di hefa re cemene. Bîra siya ve ana me îro dest pê bikin. Her bîrekê hûn çend roja xelas dikin? Her bîrekê wellahî merhela ewilî ew waya dor deh roja kêmtir e. Merhela ewilî hûn çawa dikin dikarin ji me re çi? Merhela ewilî de dît em dikolin piştre em qemîz dikin em diezilînin. 125 metroyî, 100 metroyî, 130 metroyî hesebî tebeqatê erdê yî. Ê piştî em ezil dikin em sê roja çar roja jî em wilo dihêlin ji da ku ew çima to hiş bibe ji bo ku ava sethî danekeve nav ava de. Pişt rî cam tê merhela dua dest pê dikin. Merhela dua ew ya merhela dawî ye. Merhela dua jî tu digînî çar sidî. Em digînin çar sidî yanî heseb îca tebeqatê erdê. Te nas kir çawa yanî wexta ku dema ku remil bi em zanin ku ew remlaya av heye em pê dirin. Heya ku digihêjî meselen erda hişk Zanin got wir de av tune ye, em li wê de disekinin yanî 350, 400, 425 hesab tebeqatê erdê yî cem te yî. Saet xweş. Saet xweş. Ser çavar we salan. Merhaba ji te re. Ser serê min ser çavê min. Çawa yî? Sax bi tu ekîba xwe û bi xêrê hatin. Gelek spas ji bo te. Dest bikin em te nas bikin. Navê min Sidqî ji mir dibên bavê min Duh. Ji taxa Xerbî yî. Taxa Xerbî cîranê dewara Qirmotî. Baş. Pirsgirêka avê li vê dikê çawa ye? Em dixwazin wê nas bikin. Ê bi Xwedê hevalo geşter bê pirsgirêka avê tune li Qamişo li Rojava yanî gişî pirsgirêka avê heye. Û em daymen jî em daymen hevala dibihînin û divê hûn bi wacibê muwatina rabin. Îro îdara. Rojava di destê hevala de ye. Divê heval bi wacibkî wilo serbilind û karê vî miletî û xizmeta vî miletî bikin. Em ji ser vê girêka avê tune wela heye. Wela hênik jê hene belkî ev 40 rojî ro av negiyayî wan a. Feqîre ava sîtê re dikirin û buha û nayê vexwarin. Nexweşî cê çêdibe. Em dixwazin ji vê îdara paqij û ji van qehremanê şehîdan re û ji mesûlê wan re ge avê ji milet re biqedimînin û kêmaniyê milet divê çê nebin û hemû tişt. Baş. Te behsa bihabûna avê kir. Hûn bermîla avê bi çi qeşî dikirin li vê dikê? Xwedê tiştekê ji televîzyonê dibihîzim. Hinek dibe bi 100,000, hinek dibe bi 75, ne bermîl, sîtêr. Hinek dibe bi 150, heseb cî û heseb îmkaniyat. Yanî milet feqîr e. Îsal mûsim jî nehat, yekî wek min kare bikire. Bes ê feqîr hene, te fêm kir nikarin bikirin. Em hêvî û reca ji van hevala van mesûlê delal dikin gi vê pirsgirêka avê safî bikin û bera milet rehet be û bera ezeme çênebe ji bo avê, ji bo kahrebê be, ji bo mazotê be, ji bo çi be, divê miletê me mirtah be û ji hevala razî be. Di nerîna te de kêmbûna avê, pirsgirêka avê ji sedemê çi ne, sebebê çi ne? Ê wela sebebê wê ne bêkêmaniya bîrayî, bîr hin dikin, te fêm kir û piştî wê ne ner her derê av tune ha. Ana ê me ev hera xerbî yanî teqrîben rokê heye rokê tune tê. Bes li cîna hene ser gotinê wan dibê 20 ro 15 ro av ji me re nayê em sîtê re dikirin. Em dixwazin ke heval van tiştan men'a bikin. Baş e. Va şaredariya bajarê Qamişlo meşrûek daye destpêkirin. 20 bîran li Hiliyê dikolin. Derîna te duwem wê meşrûê çawa ye? Gelek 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 baş e. Çi mero xizmetê û ji destê mero bê mero ji miletê xwe re bike. Xwezî ne 20 bîra bikone xwezî çilî bikone. Bera miletê xwe di rehetê xin. Bera xel bê erê wela eva na mistahil in ge hemû ji destê wan de be. Wellahî min bihîst got 20 bîra wê bikolin û televîzyonê derket bi xwe muqabele bi wan kir, kêfa min hat, xwezî ne bîsta xwezî sihî bikolin. Ma niha gi mero kufletê mal kê reîsê, niha ez reîsê mala xwe me. Ge ji wan re neqedimînîm wê bêşela her sûkê venegere. Bera hevalê me, miletê me xizmetê ji miletê xwe re bikin. Di nerîna te de wê ew 20 bîrana wê karibin mişkîla avê hel bikin bajarê Qamişlo? Wella ez dibêjim gi hel nebe ji serê sedî not wê hel bibe. Zanî çima 20 bîr ne hindik in? Yanî 20 bîr av wê wê ezemê gelekî gelekî sivik bikin. Yanî li gorî me şaredariya bajarê Qamişlo me bihîst dibêjin ava berê bîrê berê 250 mitro bûn ew kaniyên wan bîran sekinî ne. Ca vê derbê kirine 400 mitro. Wê baş bi vê vê alî. Derîna te de yanî tu xwedî xibreteke xibreta te di aliyê meselen bîra de di aliyê avê û erdan de heyî meselen. Wê 400 mitro her bîrek wê baş be ji bo. Hevalo di dewra me de gava me ev qesra vekir min bîr kola 20 mitra av derket. Îca ev niha dinya xeyîrî û keymaniya baranê heye ê 400 metro wê bigê behrê wê av bibe tişkî ecêb yanî. Wê derkeve înşallah bi xêr û silamet û çi qesî ji hevala bê kwîr bikin û av ji miletê xwe re xizmetê bikin wel qesî em ê kêva me ji wan re bê, em ê dua ji wan re bikin û gelkî qenc e. Bera qe ne 20 bîra ji wan bê bera çilî çêkin. Bera çil bîrî û bera av hebe, bera mazot hebe, bera benzîn hebe, bera alîkerê hebe, bera dext li ser van temwînê heye tu li vir nere be'cam du werqan dera dem dahane. Divê wilo piçkî yanî şidandin jî hebe. Mal ana tu mesûlê mala xwe yî. Dexta te ser wan tune bû herekê berê xwe bidin rêkê. Em hêvî ji hevala dikin gê wilo piçkî xwe bijdînin ji bo miletê xwe û xizmetê ji miletê xwe re bikin. Pêşniyarê te ji bo wan çi ne muqterehatê te? Ê bi Xwedê hevalo bine a rastîn bibêjin wellahî heger ne ji van qehremanê şehîda ba niha di ne di vî xanî de bûma. Wellahî û billehî û tillehî çi Kurdê li Rojava û li dinyayê gerek dua ji van qehremanan bikin û alîkariya wan bikin û hej wan bikin. Wellahî ez dirim eza ez dibê li Fatiha dibê na Fatiha ser ruhê şehîda be tu bi xêra şehîda li vir î. Ne şehîda ba niha tu ne li vir ba. Welleh û billeh û tilleh tiştê vana poça kirî ne berî pêxember û ne piştî pêxember kesî nekiriye. Û qehreman in û em bi xêra Xwedê bi xêra wan li vir in. Û her bijî Kurd û Kurdistan û serokê me qehreman Ocalan. Her bijî ji te re. Merheba şere. Merheba heval. Çawa yî? Baş im. Tu baş bî? Sax bê spas dikim. Dest bikin te nas bikin? Ez Serhed. Serhed Serhildan. Tu ji vê taxê? Belê ez vê taxê me. Baş. Mişkîla avê li cem we çawa yî pirsgirêka avê? Xwedê heval av rojekî heye rojekî tune. Heta dînamo jî tune bin naşixule. Yê car heye kehrebe heye av tune, car heye av heye kehrebe tune. Ê herduk hevdi nagirin xwedê pirsgirêkeka mezin e yanî av me kêm e. Têra yanî nake wala. Her çend roja hûn hûn dikarin avê wilo kom bi ser hevdu bikin? Dê rastî du roja carê tê. Bes yanî mişkîle çi ye gavak av tê kehreba tune. Ê kehreba heye av tune. Erê wala wilo yanî kêm wexta dizebite. Rojê çend saeta kehrebe cem we tê? Rojê heşt saet. Heşt saet. Belê. Di wan heşt saeta de av nayê. Piştî ku ku kehrebe diçe av tê. E yanî hevdu re nazebite. Yek heye yek tune. Ev mişkîleke çawa li cem we çêdike? Xwedê heval em yanî ev mişkîla ya avê jî wala ya kerebê jî yanî saetê hevala xweş bo huriyê bo azadiyê bo hemî tiştî me miniyê yanî gelek gelekî baş e. Bes ev mişkîla avê kehrebê yanî em da hêvîkar in heval safî kin. Baş. Hûn avê dikirin ji derveyî ava goktê? Xwedê roja tune me em bi sarî çatînin xezanê xwe dadigirin yanî cîvarî. Aniha ji ava min tune me hevala re gotê wala ka bînin neynin ew jî. Hûn hûn bermîla avê bi çi qeysî dikirin? Sarî carê tê 40 hezarî, carê 50 hezarî. Car heye heval me re tînin saetê hevala xweş. Ev giranîke ser we çênake? Meselen hûn bermîla avê bi 40 50 hezarî bikirin. Cîbarî giraniyê çêdike bes ma em jî çikine mecbûr in. Baş e yanî di nava vê qutbûna avê de di nerîna te de pirsgirêk yanî wê çareserî çi be? Heval çareserî yanî rastî haya me jî wed'ê hevala heye yanî vê gavê wed'ê hinekî şer e yanî wekî dî jî an belkî Hesekê gelê ciya yanî îhtîmala av pirtir ney bes vê derê rastî eger kehrebe hebiya yanî kehrebe zêdetir biya a îhtîmal bû yanî muşkîla avê jî kêm ya yanî ew ava muşkîla avê bisebitiya yanî çi ne û rojê 16 saeta kehrebe bihata av jî dikaribû yanî pê re bizebitiya. Baş e. Şaredariya bajarê Qamişlo meşrûek dane destpêkirin, projeyek dane destpêkirin ew jî kolandina 20 bîran e. Nizam tu pê hisiyaye an na wê ev yek ev proje wê çi feydê li vê dekê bike? Xwedê heval ez bêjim yanî mimkün e gelekî yanî çêtir bibe. Çi nebe yanî her roj av borê bi yanî bo şebê jî baş e yanî ev av tiştekî darûrî ye him bo paqijkirinê him bo vexwarinê ê şeb jî yanî wede'ê wî ya teban e. Erê wela înşallah wisa çêtir çêbe. Yanî di nerîna te de ev proje wê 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 fêdake li gel bike yanî wê kar bi pirsgirêka avê li Qamişlo çareser bike. Înşallah înşallah yê pirsgirêkê safî ke. Baş e nerîna dawî tu bixwazî bêje gotina dawî. Xwedê de saetê hevala xweş, destê we xweş, ez spasiya we dikim. Saetê we xweş. Gelek spas bo te. Merhaba şere. Ser çava gel xêra. Çawa ye? Elhamdülillah sağ ol Hwedê babê te. Dest bikin te nas bikin. Ma Mustafa Wasta moj bajarê Qamşlo. Baş e tilvê dikê mehela te ya çi ye? A kîsa. Kîsa qet'ê çayê ê qehwê klînîkê sfehem. Tu bi xweş qam ji taxa xerbî ye? Ez ji taxa xerbî ji vî herêm e. Mişkîla taxa xerbî ya avê heye. Û wek tu wek welatiyekî li taxa xerbî ya bajarê Qamişlo ji me re bikaribe behsa pirsgirêka avê bike li vê dekê av çawa ye? Av tune av tune. Her sê roj av tê şixulê bîzeqa kir saetkî gitigiya ji xwe tişkî galonkî dua da tê dagiyana niha tu bê mala me yanî fiilen ez fedî dikim bêjim ser televîzyonê wê televîzyonê derkev tiştaya heta qutîkê xwe beroşê xwe û leganê xwe em tişt av dikin. Her sê roja du roja sê roja roja çara wê av bê ew jî şixulê bîzeqa rebik saet bê ku ya kehrebe tune ya wê av bê wext tewqît kê ne minasib dibî. Muşkileyî bi rastî yanî. Yanî dema ku av tê kehrebe tune ye. Kehrebe tune ye. Tu wê jî tu nikare avê dagirî. Nayê dagirtin av tune yanî. Mesela bîna bi şekil am hara xerbî bûne bînayat tecemuat bînayat av dernakev ji bê kehrebe. Ev pirsgirêka avê ji kengî çêbûyî mamoste? Xwedê hema zû di gelkî hebû bes vê pêlê bêtir wilo keno îsal baran îsal nehat ew jî tesîra wê jî gelkî hebû bi rastî mensûbê avê di erdê de daket av di bin erdê cikên em ya ew jê dê ya cewfî ye av bi bin erdê cikên em av mensûbê avê daket bi rastî yanî. Heta bîrê Hilêlîkê jî kê elemaye berê bîr li wir hebûn qey ava wa kêm bû. Yanî li gorî ku şaredariyê ji me re got dibêjin berê bîrê ku hatibûn kolandin emqê wan 250 mîtro bûn. Dibêjin ji ber ku zuhabûn çêbû ew kaniyên 250 mîtrî nema tehemûl dikin daketin. Rast e daket e daket e. Yanî nerê te de ev sedema reîsî. Ev ehed esbabê we nehatina baranê tesîra wê nayê. Baran heba jî kê mensûbê avê bilind ba bi rastî yanî. Wê av îktîfa zatî teqrîben çêbiba. Baş e. Hûn avê dikirin? Walla dikirin. Sarî ji sedhezarî ev jî kê bi rastî barkî dey ser miletî îsal mûsim nehat û em ehlê dizîrê îtîmada me ser Xwedê û ser mûsim mûsim tê herekak tê dibê yek derkeve tebax yek derkeve hemal yek derkeve şifêr yanî herekak tê çê dibê ma heşta mesen xelk perê xwe sîn nekin lazimê ku hebe tişkeve ji xwe dikirin îsal mûsim jî kê nehat baran nehat îsal bi rastî xelk di ezemakê dieyşin Xwedê min çê xelkê bê. Her çend roja tu avê bi sedhezarî dikirin? Yanî her 12 roja 13 heta yanî du isbu'a 15 roja de ez dikirim avê. Yanî kêmanî di mehê de 300 hezar ji bo avê dixerc dike. Û ez mielim mielimê ez mielim ki muteqaedim ba dengê mervê qalemê ev 45 salê min heşiyê de stazim meaşê min 310 hezar ew jî ki ev heft mehî nedanim. Ev barekî giran ser de çê dike. Ev barek barek bi rastî muşkil muşkila giran e jî bi rastî yanî. Şaredariya bajarê Qamişlo meşrûek dane destpêkirin. Ana bîra dikolin li aliyê Hilêliyê. 20 bîra dikolin bi emqê 400 metrî. Nerîna te de tu wê proje çawa dibîne? Tişkî gelkî baş e badira gelkî qenc xweska berî niha wilo kirban berî mehkê dim ha wilo kirbana belkî em muşkil hebkî wilo kêm biba bi rastî yanî av gel av dibe av berê gotî dibe av û avanî yanî av tune be heyat tune bi rastî yanî heyat bê av nabe ebeden jî. Yanî deriyê te de wê 20 bîrî wê têra Qamişlo bikin wê ihtiyacatê Qamişlo ya avê bi cî bîne. Heta ke ihtiyacata bi sedî sed neyne bi sedî not 85 jî bîne tişkî gelkî baş e ji tinebûn çêtir e bi rastî yanî. Tu çi dixwazî meselen iqtîrahatê te çi ne muqterahatê te çi bo ku av baştir bibe? Ez dixwazim av leztir bibe û karibê hebkî biwefirînin ji bona ku ew ava her du roja sê roja ku avê din xelkê jî milet bileheqe ji xwe re xizanê xwe dagire qutîk mitîkê wal mal hebin beroşê wal mal hebin ez tibê mala min hat tibê mala min sidqen ez fedî dikim dîsî bêjim heta qutîka û legana beroşa jî em avê dixinê em çilo bikim em ihtiyatê xwe avê sî mergo her sê roja çar roja av tê şolî bîzeqa ribik saetê bîzeqa û ribik saet av qut. Ew av têra te çi qîsî dike? Ew av têra min dike heta roja siya em çi bik av hema qut dibe qut nabe ez roj xwe avê dikirim car. Baş e. Ew ava ku tu dikire tê vexwarin? Ê bi Xwedê ê min ez ez xwe dibêjim lê ne em min bir got ji ehlê ez ji ehlê Qamişlo me li Hêlîkê ma min jî ê bi Xwedê ez dibêjim wê ne gelkî paqij bi na. Na. Nexweşiya çê dike xaseten di vê havînê de. Nexwe xasen di havînê nexweşiya havînê ber bil esasen e û havîna me jî gelkî zor e îsal şînkayê dora me tune qîta nebatê tune germa me germik zor bi rastî Xwedê ew ava me jî ne salih vexwarinê re na walla. Yanî ew ava sarîca goktê ne tehlîl dibe, ne di parzûnkar derbas dibe, ne tê tê tehlîlkirin. Em nizanin ji ku tîne mezra wê avê ji ku jî em nizanin. Sarî ji wê bê ser dagir û mineta xwe jî li te mineta xwe jî li te dike. Wasa te eslan tune sarî nayê ser danagir jî. Tê der bike dua siya tê sarî li telefonê xê xwe dexîlî wê bike wê li vir im li vir im heta belkî belkî ra mubaşir neyê jî sarî. Ew muşkile jî heye? Ew muşkile jî heye ebeden sarî ji ra esen nayê. Ew muşkile ji kengî derketiye? Ew jî kê bi îtibar da ser wana heye. Teleba xelkê ser avê gelek heye alem yanî bê ava ku min ser got heyat nabe yanî xelek yekî dostî yek ez ê bi te re bişexlim reqem kê tê bidim ez ê bi birakê xwe bişexlim reqem kê bidim ez vî bişexlim vî bişexlim heta ji xwe re avê dem. Muşkile yî bi rastî muşkilak ewîs yanî. Gotina dawî tu bixwaz bêje? Ez hêvîdar im ji îdareyê kahrebê saetê teqnîna kahrebê hebkê zêdetir bike û ji bo hebkê av jî kema bo fere û hes rojê avê tê bike hema her du roja eleqel û ecele bi gelkî ecele bike va bîrê li ba nav kurê lêlîkê li wir dikolin bi ecele xelas bibe ku alem di meşkilakê de eyşe bi rastî. Baş. Di nerîya te de ku kehrebe zêde bibe wê av baş bibe? Wê av hebkî baş bibe hûn ji berê wê çêtir bibe taban. Wê çêtir çê bibe. Saeta te xweş be. Gelkî bi xêr ser çava ya ehlen û sehlen. Temaşevanên bernameya Dorbîn hem em daketin nava bazara bajarê Qamişlo, kolanên wê, menderînên xelkê û gazinên wan derbarê kêmbûna avê de girtin. Hem me serdana projeya konû şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê daye destpêkirin, ew jî kolandina 20 bîran e. Me berê xwe da şaredariyê ku bêhtir em zanyarî û hûrgiliyên di derbarê vê projeyê de bigirin, lê şaredariya gel tu agahî û zanyarî derbarê vê projeyê de ji me re ranekandin. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din. Bimînin şad û bextewar.